Ez îro şifêrê pêşmergeyekî me hûn dibînin bi rê ve tu çawa yî baş î? Spas. Navê te bi xêr? Faris. Faris ser çavê min Faris. Memnûn Bi rê ve ez diçûm alî Masîf min dît min jî hez dikim bi rastî hûn xizmeteke mezin dikir. Memnûn spas dikim. Yani ji bo min tiştekî pir serbilindî ye. Belê. Te bigînim cihê te. Belê. Te ji ku tê? Ez jî xweşhal im bi cenabit. Ser çav. Spasiyan gokem ke karmendî Rûdawin. Walla temaşe dikî? Belê erê walla emin. Yekser got tu dilbixwînî bi got erê. Belê emin eger êwara ke Rûdawî nebînim wetêgem ştekim zir kiriye. Walla. Erê be xwe. Wow. Gelekî baş. Emin zor ewê Rûdaw yekem. Bi rastî kenalê Rûdaw taka kenal e yani li Kurdistan û cîhan ew birê. Tu her hebî her hebî. Xweşhal im bi cenabit. Tu û hemû pêşmergeyên Kurdistanê. Pêşmerge li ne zêrevanî, zêrevanî? Ne zêrevanî nîm. Ha, ê çi beşê? Heres Hudûdî? Fermande, felekekanim belê. Ha, felekî. Heşta me belê. Serçavê min, serçavê min. Çend sal in pêşmergeyî? Wallahi 21 sal e. Na. Erê wallah. Maşallah. Ekîd bawk pêşmerge bûye, aile pêşmerge. Babim pêşmergeyê şoreşê Eylûl û Gulan û Raperîn bûye. Bes teqrîben ewe li bo sê mancî ez çî wefatî kir. O rehma Xwedê lê be. Serê we saz be. Te digînim cihê te. Memnûnî. Te digînim cihê te. Ji bo min yanî cihê kêfxweşî ye ku ez. Careke din jî ez ji Duhokê dihatim pêşmergeyek sekinî min gihande mala wî. Li Mela Omer. Kêfxweş bûm. Serçavê min, serçavê min. Hûn dibînin ez min got ez ji mal derketim diçim Masîf bi rê ve min dît ev biraderê me sekiniye li ser rê dinê jî pir germ e û teqrîben 40 derece ye. Belê erê wele germ e. Û te jî xwêdan dayê ka destmal wê derê heye xwêdana xwe dikarî pak bikî. Min got ne mumkîn e nesekinim bi xwe re nebim. Belê. Wallah.